Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Mebhesu teallumî fî sebîlillah. Hînbûna ilmê di rêya Xwedê de. Ji ilmê bixwîne heçî wacibat, hedîsan û tefsîr û hem fiqhiyat. Weharenge ilmê îlaca dilê, digel serf û nehwê qîraet welê. Heçî ku dixwînê ji bo wî bixwîn, ji tedrîs û rutba dinê re mexwîn. Tu dersê didê hem ji bo wî bide, ji bo xîzmet û tem û fexrê mede. Mebhesu wezaiful e'da'is seb'e. Te e'da'ê heftin Xwedê çêkirî ku pê sed bikê dergehê agirî. Li kesba heramê çira der didê, wedî'a Xwedê ne tu dayî didê. Hecî laîqê Rebbe wana bike ku şehde nedin ew îtabê bike. Hecî nîmeta wî li te daniye, ew ê pê bike her ku ebdî niye. Ji bo çi tu vê le'b û lehwê dikê, heçî ku bi nef'e çira dînekê. Ew ê çavê daye ku pê bifikirî, di vê alemê îbretê jê girî. Temettu' ji dunyayê jî pê bikê, ew e şokrê wî ku nezer pê nekê. Nezer ku heram e heçî ku bike, ji fehmê û hifzê xwe bêhez dike. Guhebûn sema'a li we'z û hedîs, weharenge Qur'an û nutqa selîs. Ew e taetê wî tu mehfûz key, xeberdan û dengê neçê guh nekey. Ew e nef'ê ezmanê te ey zekî, ku carek bixwînê bi wî ilmekî. Weharenge Qur'an û we'z û zikir, hedîsan û emran û nehy û şukir. We hem pê bibînê umûrê dixwe, ji muhtacî û bey û rehnê dixwe. Ew e taetê wî ku dayî nekê, derewan û fehşî û zempê nekê. Gelek ev mudirrîn nexusma lisan, ew e yê te waqi' diket der ziyan. Zikê te teamê dixwê hel diket, di udwan de xûn û menî pir diket. Bi xwînê tu tehsîl taet dikê, bi yadî biçûkanê peyda dikê. Dibînê bi wî lezzeta xwarinê, weha renge bid'an û vexwarinê. Ew e taetê wî heramî nexwe, ji nehpariya zêdetir jî nexwe. Ew e nef'ê fercê cîma'ê bike, weled jî bibin lezzetê jî bike. Zînayê meke her ew e şukrê wî, welê çav û dil dê hifz kin ewî. Bi dest û piyana rida Xwedê, gelek meslehet jî ku nayên hedê. Bi destê heramê kitabet meke, li nik zalimê ve qemeşiyê meke. Dile hakimê van tu tahir bike, ji rê ve dewayê li wê her bike.